kirin. Ha me ne şerefa xwe, namûsa xwe, xwişkê xwe, dayikê xwe parastin. Ka edaleta dinyayê? Ka mafê însanetiyê? Ha? Çima dewlet ranabe? Şer'e çi şer'e? Şek şer'e ba şerîeta Xwedê wê bimeşe da. Esîrê me birçîne, tazîbê de ne, îskence tê kirin. Em qet qebûl nakin şer'e dire. Sedê dîma çêbibe. Em ê heyfê rakin, em ê tolê rakin. Ev jêr derbas nabe û em ehlê Hesekê teva şermezar dikin. Miftî hevayî xeteke ha ew tenê derketana bes bû. Eyb e yaw, şerm e yaw, kurd in yaw. Heta kengî bi xwe bihesin. Dinya gerek tev rabe. Bes e em do hatin 56 werin piştgiriya van dayika bikin. Dilê dayika sot, dilê dayika şewitî. Ya me di ber we de dikir, ma di ber kê de dikir? Heke ne ji Kurda ba û ne ji van esîra ba niha de xwişk çû, dayik çû, keramet çû, şeref çû, namûs çû. Yanî nikarin derkevin. Ka milet, ka milet? Milet li ku de ku de çûye? Yanî dikanê xwe bigirin wê ji wan kem bibe. Bes em heq tînin ser komîna gerek.